سنورên xwînê û avakirina Dewleta Kurdistana Azad. Efserê xanenişînê Amerîkî Rolf Peters li sala 2006 ew nexşedar rêştiye. Gorayê plana wî ev sinûrên niha dihê neşnavbirin. Sinûr dê li goreyê nifş û taîfe û neteweyan dubare hêne nexşekirin. Ew proje ji parçekirin û jêkvekirin û veqetandin û likdanê pêk tê. Hindek dewlet dê biçûk bin û hindek jî dê mezin bin û hindek jî dê bine dewletên nû. Petersî gotarekî navê sinûrên xwînê di hejmara meha xizîranê da ya govara hêzên çekdarên Amerîkî belav kiriye ku pişteke ji pirtûqawiya navê çi caran şeran nehêlin. Têda eşkera kiriye hevrekiyên Rojhelata Navîn û aloziyên berdewam li deverê encamekê sirûştiye bû sinûrên destgird û bi zorî li deverê hatîne çêkirin ji layê Ewropiyên intîhazî ve. Ew sinûrên nedadperwer li Rojhelata Navîn aloziyên mezintir ji wê yekê durustkirîne ku dever xwe li ber bigirîn. Kilîla mezina keftina deverê ne ayînê îslamê ye, belkû ew sinûrên yê navbera welatên deverê da hatîne durustkirin. û heta niha qedeğeye behs li wan sinûran bêhte kirin. Sererayî ku pêkhatiyan neteweyî û olî û taîfî li deverê pêk ve jiyayîne û xizmanî diyal êkdû kiriye lê pêdiviya dubare sinûr bihêne nexşekirin da dadperwerî û pêkhatan bi cih bihên. Peters bîra wan kesatînîtiye nevên dubare sinûr bihêne razvekirin. Bîra wan li cînosaydên 5000 sala tînîtiye li deverê çêbûyîn da vegerine sinûrên xwînê. Li goreyê Hizra Petersî hevrekiya berdewam nav Ereb û cihiyan da ne hevrekiya man û nemanê ye, belkû dûberekiya li ser sinûran. Rojhelata Navîn jî berdewam dêt aloziyan da bît hindî sinûr aloz bin. Ji ber wê yekê Rolf Petersî nexşeyekê nû bû Rojhelata Navîn darêştiye ku sinûrên niha telweşînît û dewletên niha parçe diket. Her dewletek dibîte çend dewlet, çendîn dewletên nû jî dihêne durustkirin. Hindek dewletên mezin dê biçûk bin û hindekên biçûk dê mezin bin. Rolf Peters lûmeyî Amerîka û hevpeymanê wê diket ku keftina Bexdad sala 2003 bi delî nedît ku Iraqê parçe bikin û bikene sê dewlet. Dewleteka Şîî li başûrê Iraqê ku dê bîte bingehê dewleta Şîîya digel dirêjehiya kendavî çît. Dewleteka diya Sunnî jî li naverasta Iraqê ku sê parêzgehan pêk têt û li paşerojê dê digel Sûriye bine êk. Erwisa Dewleta Kurdî li Bakur bi navê Kurdistana Azad. Şlayekî dîve Sûriye dê beravên xwe li ser derya naveraz bû berjewendiya Lubnanê ji dest dat û dê bîte rêxûşker bû pêkînana dewleta Fînîqî. Kurdin jî dê dewleta xwe parêzîn û hindek deverên Erebistana Siûdiyê dê bi ser vehêne berdan. Peters pêşinyaz jî kiriye Mekke û Medîne bikevne jêr desalateka olîya taybet wekû nimûna Vatikanê. İran jî dê gelek ji axaxwe ji dest dat bû Kurdistanê û Azerbaycanê û dewleta Şîî û Biloşistanê. û devera Hîratya Efganî dê bi ser axa wê ve hête berdan ji ber ku bi ziman û dîroka xwe ve girêdayî Îranê ye. Wê yekê jî Îran dubare dê bîte dewletekî li ser binyatê nifşî bihête danan. Li goreyê nexşê Rolf Petersî Efganistan dê hindek axa xwe ji Pakistanê wergirî û deverên eşîretên Bakurê Rojavayê Pakistanê dê bi ser Efganistanê vehêne berdan. Da ku Pakistan jî bibîte dewleteka sirûştî pêdiviya destişt axa Bilûşan berdet bû avakirina dewleta Bilûşistana Azad. Kuwêt jî dê wekî xwe mînît û hindek parçên Îmarata Erebî dê tevlî dewleta Şîîya nû bin ku dê paşerojê da hevrika Îranê bît û nabîte hevpeymana wê. Rolf Peters di gotara xwe da dibêjît jî heke ev sinûrên niha Rojhelata Navîn nehêne razvekirin ku bibîte rengvedana peywendiyên sirûştî navbera pêkhateyên deverê da golên xwînê li deverê dê berdewam bin û xwîna Rojavayan jî dê digel da têkelbîn.